روزنامeyeka Amerîkî behsa hebûna Îranî di Sûriyê de kir û got ku Îran dixwaze berdewam û ta demekan nediyar li Sûriyê bimîne. Rojnameya Wall Street Journal raportek belav kir û tê de dazanîn ku Îran cihê xwe li deverên beriya niha dibin destê rêxistina Daeş ya teror de li Rojhilatê Sûriye çê dike û ew yek biriya berfirehkirina hêza xwe ya leşkerî û aborî li deverê. Her li gorî rojnameyê ku Îran giringiyê dide helmetên teşyîعê ango bihêzkirina mezhebê şîعîyê Îranî li deverê û ew yek tê biriya istiglalkirina welatiyên Sûrî bi xwarinê û pereyan ji ber rewşa wan ya zehmet piştî şerê li deverê. Herwiha Îran nasnameyên Îranî ji bo xelkên deverê durist dike û xwendinê û xizmetguzariyên giştî ji xelkê re pêşkêş dike. Hevdemî ku Serokê Amerîkê Donald Trump dixwaze hêzên Amerîkî li Sûriyê kêm bike. Rojnameya navbûrî got ku wîlayetên yekgirtî zanyariyên stratîjî û yên sîxorî ji bo rûbirûbûna Îranê kom dike û ji bo rêgiriyê jî di ber pêkanîna Îranê ji kolîdorekî re di navbera Iraq û Sûriye û Lubnanê de. Mîlîsên şîعîyên ser bi Îranê ve bêhtiriya mizgiftên li Rojhilatê Sûriyê desteser kirine da ku xelkê fêrî mezhebê şîعî bikin û bangînivêjê jî li gorî mezhebê şîعî bang dikin û mezaran jî li şûnwarên dîrokî durist kirin. Herwiha dibistanên taybet bi zimanê Farsî vekirin. Li gorî pispor û çavdêrên li ser rewşa Sûriyê ku Îran heman kiryarên Daişê derbarê leşkerkirina ciwanan bikartîne. Biriya perwerdekirina wan li ser çek û teqemeniyên şer û Îran biriya hilmeta xwe lîstikê bi hestê xelkê deverê dike da ku karî be hêlekê durist bike têra alîkariyên leşkerî bigihîne Lubnanê.